بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين أما بعد گەلی خشک و برا بەراهیە هیویا مەش خودی تعالی ئەوە رب العالمین بخاطر وی ڕۆژە وسا پیروز و مبارک مە و دەی بابێت مە و کەس و کارێت مە و هەر کەسێکی حەق سەر مە هەبیت ئەم دوعا بۆ بکەیت یا ربی تو هەمیاش ئاگرێ جەهنەمێ بپارێزی یا ربی تو هەمیاش ئەهلێ بەهەشتێ حسێب بکەی یا ربی تو ڕەحمێ بمریێت مە هەمیا بەی یا ربی تو سڵامەتیێ بوونە ساخێت مە هەمیا فڕێکەی یا ربی تو مە و ذریەتە مەلڤی وڵاتی سەر ئیمانێ و سەر ئیسلامێ بپارێزی. هیویا مش رب العالمین یا و رب العالمین ئێم ناهیا خە و خۆشیا خە و تەناهیا خە ئب ئێخیتەت هەمی وڵاتا دا ئب تایبەتت کوردستانێ دا رب العالمین ڕەحم و بەرەکەتا خە ڕوحا براینیێ و ئیمانێ و ئیسلامێ بئێخیتەت ما بەینامە دا دا مفایێ تێدا بەین دنیایێ دا وت قیامەتێ دا. گەلێ خشک برا مەوزوعێکی گەلێکی فر گەلێک برا داخوازا هەندێک کرد ئەم بەحسی وی مەوزوعێ بکەین. هەرچەندە مگوتی هاوینێ دا تەڵەبە احتیمالە گەنجێتمە و جحێلێتمە پترتر مفای چێ ببینن بەس وەسا خودی تعالی حەسیەرێ بلوکە بەفر و باران بیتن خەلک یعنی هەر ئەو تەڵەبە کۆم ببن ان شاء الله خودی تعالی تەوفیقا مە بدەت ئەم شین وی تشتی بگهینە ئەم هەمی گولێ ببین و پێ بکەین وەکی خودی تعالی چاوش مەدا خاص کری. گرینگترین تشت ئیسلامەتیەدا گەلی خشک و برا پشتی شەهدەیێ کو مرۆڤ داخلی ئیسلامێت بیت پێ نوێژە. جبەر هەندێ پێغەمبەر عەلەیه الصلاة والسلام بێژیت بنی الاسلام علی خمس سەر پێنج تشتا یعنی ستینێت ڤی دینی یە سەر پێنج تشتا ئەف دینە ڕاوەستیایە ئەگەر ئەو تشت ناڤدانە بن وێگافکێ ئیسلاما مرۆڤی هەما بەس ناڤە چ مەعنا نابیت ئێک شەهادەت ئەن لا ئیلاهە ئیلا اللە کو دەرگەهە تو داخلی ژوورا ئیسلامێ پێت بی پشتی هینگێ نوێژە پشتی هینگێ ڕۆژیە پشتی هینگێ زەکاتە پشتی هینگێ حەج البەیت من استطاع الیه سبیلا ئەه ئەف تشتەنە کو ئیسلام سەرت ڕاوەستێت ڤێجا پشتی هینگێ ئەخلاق و ئەدەب و ڕەوشت و ئەو تشتێت ئیسلامەتیێت تمام کەن ئەڤە ستینن ئەگەر ئەڤە نەبیت تشتێ دی هەمی تە هەبی چ مەعنا بوونینە ئەگەر ئەڤە تە هەبن تشتێ دیژی نەبن هەر وەکو دوخانیەکی ئەکوت بێژن دیوارێت وی چێکەی بەس پەنجەرک و دەرگاها نەئێخیێ اشناف دا گێچ نەکەی بان نەبیتن هەر یە بێ مەتوێت هەمی تشت پێک وەبن ئاواهیە مروڤیە تمام بیتن بجا ئێکش وانەوێت گەلەک گرنگ نوێژە گەلی خشک برا. وەکی پێ وەکی خودێ تعالی اتبێژی تەمەت قورئانا پیروز دا ان الصلاة كانت على المؤمنین كتابا موقوتا. ئەف نوێژە خودێ تعالی یەسەر ئیماندارا فەرز کری و نوێسی یعنی هەر کەسێکیش مە وەختی خوش ئەهل ئیمان حسێب کرد خوش بسڵمانە حسێب بکەت دوێت فەرزێت خۆ بدرستایی بکەتن. تو چ عردێ بی تو چ جهێ بی تو یە چاوە بی گەل تو گەهشتی یە عەمرێکی وەکی پێغەمبەر صلی الله علیه وسلم بێژیت علموا ابناءکم الصلاة وهم ابناء السبع عیالێ خوا فێلی نوێژا بکەن و ئەو حەفت ساڵی دافێل ببن و 10 ساڵی توێت تو محاسباوی بکەی که فعلا نوێژێت خۆت کەتن ئان نە بەردەوامە ئان نە دا هەکو بالغ بۆش بلوغێ وێڤەتر وجا حساب الگەلوی بچیکیت هێتەکردنێ وجا ژبەر هەندێک گەلی خشک و برا نوێژ گەلەک گەلەکا گرنگە ژبەر هەندێژی پێغەمبەر عەلەیه الصلاة والسلام حتی آخر نصیحەت ژی آخر نەفەس ژی اتگیانە پێغەمبەری دا صلی الله عليه وسلم هەرچت گوت الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. نوێژ نوێژ گەلەک هشیاری نوێژێت خوا بن و آخر کەیف و گورنیژین بۆ پێغەمبەری صلی الله عليه وسلم. وەختی پەردا ژوورا خوا ڤەدای سەحکرێ بسڵمان الصەفن و یە نوێژێت کەن. Keyfa wî hat û girnî jî ku bisilman ageş nivêjêt xwe heye. Û ji ber hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtên ewil tişt nav bisilmana de radbît el-hukmu bima enzelallah. Û axir tişt nav bisilmana radbît çi tişte nivêje. Xelk xemêş nivêja xwe naxwe. Ji ber hindê gelê xişk û bira nivêj geleka giring e, geleka fere, geleka pêtiviye. Çi uzur Xwedê Teala bo me nehêlayne ku em vê nivêjê bihêlîn. Hemî wexta da rêkêt nîşa me den ku em nivêjê bikeyn. Ji ber hindê gelê xişk û bira gelek geleka fere em baş sehkeyne dînê xwe û sehkê Xwedê Teala hemî tişt ciyê bi sanahî kirî ku tu bişêyî nivêjêt xwe li hemî gava bikey. Destnivêj wesa ya bi sanahî kirî ku tu şêyt hemî wexta da li hemî ciha da di hemî haleta da tu destnivêja xwe bişûy te av nebî teyemmuma bo me danantî. Yanî rêkê di vekirîn ku te çi uzur nebîtin tu neşêy teyemmumê jî bikey mihtacî hindê jî nabî wê gavkê. Tu neşêy rabî rîne xarê nivêjê bikey tu neşêy rînye xarê dirêjkirî nivêjê bike. Ji gelek cara dê çî sera nesaxekî dey feqîrî yê nesaxe Xwedê zanîtin ka ecelê wî dê tu yê nesaxiyê de çît an ne. Dibiştirî welleh manê seyda ez ê nesaxim û ez neşêm dest nivêja xweşim nivêjê tu xircî çin feqîrî. Hemî haleta de nabî tu nivêja xwe pelî tu vêt nivêjê xwe her bikey. Hindî mirovî ageş xwe hey û mirov dizanît mirovê saxe û mirov dizanît ev wextê bi ser mirovî de çin Mirov divêt nivêja xwe biketin. Ji ber hindê gelê xişk û bira nivêj gelek tiştekê giring e, bi wî tiştî însanê tihê tenyasên. Ji ber hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekê de hin tecdîdê ser ket, dibêjît El ehdu ellezî beynena ve beynehum es-salah femen terakaha feqed kefer. Pêxember aleyhi salatu ve selam bêjît ew ehd û soz û peymanê di mabeyna me û Xwedê Teala nivêj e. Ew ê wî werîsît mabeyna xwe û Xwedê xwe piçînîtin, nehêlîtin, tûşî kufrê dibîtin. Ca ji ber hindê hindek ulema aslan dibêjin ew ê nivêjê dihêlît kafir bîtin. Hindekê dibêjin ne fasiq e. Yanî muhim de yanî tiştekî gelekê mezin e lewa ulema a ya gihandiye merteba kufrê ew ê nivêjê dihêlîtin. Ca ji ber hindê yanî gelek kafir e em hemî bizanît hemî haleta de dê çawa nivêjê dixwe keyn. Haletê tebîî de îhtîmal e heçiyê bêjî ka hilo nivêjê bike dê zanît nivêjê ketin. Her çend hindek xeletî îhtîmal e tê de hebin, înşallah di xwendek xutbê dî de dihîne ew xeletiyê di nav nivêjê de têne kirinê û çawa çareser ken ku mirov pê bihesiyetin wan xeletiya neketin. Bes hindek tiştê di giringî di hindek haleta de meselen diçîte seferê dê li ber berze bît nizanî dê çawa nivêjê ket. Dibêjî dî Elemanê berê bi hêştira çûn û sefera wan geleka dînîke ya me siyare ya û teyare ya xweştir e. Em dîs nivêjê di xwe wekî xwe keyn. Yanî her yekê bi keyfa xwe dê bîte muftî û fetwa dertin û bi keyfa xwe dînî dê danê tu nasehkete şerîetê û ka Xwedê Teala çi gotiye û ka Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem çi gotiye. Daîmen dîn gelî xişk û bira daîmen ew e ma qala Allahu ve qala Rasuluh. Dîn eve ye, ew ê Xwedê Teala gotî û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî. Eger ew nebît xeyrî tişt bît ew ne dîn e. Ew axiftina min û te ye, axiftina filanî û bêvanî ye. Dîn ew e, ew e Xwedê Teala û Pêxember nîşa be. Çiku dînî Xwedê Teala Pêxemberê dibû me hinartîn dawî dînî bû me rûn û aşkira ke. Axiftina Xwedê Teala ya di ma beyna me de Quran e û hedîsê di Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem yê di nav me de em ji hindî dê zanîn ka dê çawa keyn û dê çi key. Meselen însan heke ser seferê bît wekî Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêjte me, Suret Nisa de dibêjît we îza darabtum fil ardî feleyse aleykum cunahun en teqsuru minas salat. Xwedê Teala dibêjît eger hîn ser seferê bin yanî çi guneh ser hewe nîne û dirist e hîn nivêjê xwe kurt dike. Dê çawa kurt dike? Nivêja nîvr û êvarê mirov şîna çar rik'eta dê du rik'eta du rik'eta ket. Û dê ketel gelek an nivêja nîvro meselen wextê nivêja nîvro dê mirov du rik'etê nivêja nîvro ket piştîngê du rik'etê nivêja êvarê dîvda an jî dê bete ser nivêja êvarê nivêja nîvro her teselsul yanî dîvêk mirov biket nivêja nîvro ewilî dê du rik'etê xwe ket û silavêt mila vedet piştîngê dê rabîte ve du rik'etê dî ket yêt nivêja êvarê. Eve nivêja nîvro êvarê eger însan ser seferê bît. Mexreb û Eyşa mexreb wekî xwe dimînît. Nivêja spêdê û mexreb wekî xwe dimînin. Du û sê dê wekî xwe mînin. Bes evê çar, nivêja Eyşa jî dê bîte du. Te dibêt wextê mexreb de sê ruk'etêt mexreb bike. Silava milave da piştîngê rabe du rik'etê diyek nivêja Eyşa bike. Te vê jî bibe ser nivêja Eyşa. Her hosa ewilî dest pê bike nivêja mexreb sê rik'etê xwe bike. Piştîngê nivêja Eyşa du rik'eta bike. Ev însan heke ser seferê bît. Sefer çi ye? Eger tu 50 mayla ji bajêra xwe derketî, ev dîf mezhebê Îmam Şafiî, çunku em hemî Şafiî ne. Hindek hindek ulema dibêjin aslan hema tu ji bajêra xwe bi derkevî tu misafirî xilas. Hududê bajêra xwe tu bi derkevî tu misafirî. Em Şafiî ne em bêjin 50 mayl. Heke tu 50 mayla derketî hed heqê cem û qesra te yê hey. Heqê cem û qesra te yê hey. Cem yanî komkirin û qesr yanî kurtkirin. Yanî ew ê çar dê bine du. Û cem mena tu kom key serêk pêk vedikey. Xudê Teala wekî me gotî pêxember Xudê Teala bêjît ve îza darabtum fil ardi feleyse aleykum cunahun en teqsuru min as-salat. Her hosa Rabbil Alemin et Qur'anê de dibêjîtin leyse aleykum cunahun en teqsuru.